Rojhilata Navîn baştirîn fîstaval bû hatiye encamdan li parêzgeha Duhokê. Tu dibînî ku digel fîstavalên çûyî çi tiştek bû we kirî ku heta ev fîstavala bîte baştirîn fîstaval Rojhilata Navîn hemiye? Bêguman ew kesên ku em bêjîn wekû di warê ragihandinê de kar dikin ku seredana fîstavala dikene ve li Rojhilata Navîn renge me got êk ji baştirî fîstavala bîtin ne fîstavala ji hemiya baştir bîtin. Lê bo me cihê şanaziyê ye ku renge ev e girêdayî wê çendê bîte ve ku her ji gera destpêkê fîstavala hatiye geran ta gehiştiye em bêjîn pêncemîn fîlme fîstavalê hemîşe hinde xalat nav xwe de wergirîte ve gelek tekezê ser wan xalat kete ve ku bo hilbijartina fîlma û çawaniya wergirtina fîlma dîsa jî ew azadiya heyî ya nîşandana fîlma û dîsa ew azadiya heyî ya ku fîlm çêker babetên xwe li ser çê dikene ve ev e hemî dibine ew xal zêdebarî rêkxistina fîstavalê û çawaniya birêveçûna wê, kualitiya nîşandana wê li piraniya holên sînemayê em bijîn bi sîstemê DCP ev fîlme têne nîşandan, programeke rêkûpêk bo tête darêtin, fîlm diyar in kîjan rojê û kîjan rojê têne dubarekirin, ew jûriyê têne hilbijartin, astê wan jûriya ev e hemî dibine egerê wê çendê ku gelek deng û behs li ser fîstavala Duhokê tête kirin, bi wê jî em şanaz în ku heta ev sale jî li ser wê kualitiyê rêve ev fîstavala rêve çûye. Belê. Ev fîstavala di beriya nûke her em bijîn jimara sifir heta ku pêncemîn fîstavala Duhokê. Ev ê di beriya nûke em bijîn çi az dabûn yan miqarana vê fîstavala ev sala digel yan sala diya çawa bû? Bêguman di Yekem sal da ku me jimare nedana ser, an em şê mijîn fîstevala sifir bi navê Duhok Berlîn hate geran. Di vê fîstevalê de merem ew bû em bişên tenê fîlmên kurdî bû wî çaxî ku me li Berlînê jî nîşadan me li Duhokê jî nîşadan eve. Piştî hingê biryar hate dan ku em fîstevala enternasyonal bigêrîne ve. Sal bo salê beş lê hatine zêdekirin, sal bo salê xelat lê hatine zêdekirin. Ku eger em bijîn mînak ji fîstevala sifir heta geştiye fîstevala pênc, navê wê hate guhorîn, nava roka wê sal bo sal berfirehtir lê tê teve. Pitir xelk vê fîstevalê tiyasîtin, pitir derhênerê û sînemakarên dinya ji derve vê fîstevalê tiyasneve. Ez bawer im bo sala duê siyê xelatê bajarvaniya Duhokê hate zêdekirin vê fîstevalê û dîsa sal bo sal Bîr li wê çendê tê kirin ku wekû em bêjîn ev sala beşê nûhat hate zêdekirin, ew jî bo gencên me yên Kurd di nava Herêma Kurdistanê de ku yekem tecrûba çêkirina fîlma bîtin, di nav vî beşî de xwe bibîneve û workshopek bo hate sazkirin bo nêzîkî pênc roja ku çawaniya çêkirina sînaryoyê û ji yekemîn pêngava dest pê bikeneve bo çêkirina fîlmî heta bigihina qonaxa dumayîkê. Sal bo salê de tiştê wisa li fîstevalê hatiye zêdekirin û em bîr wê çendê keyneve salên dat hê jî tiştên baştir em vê fîstevalê zêde keyneve ku wekû dibêjin faydê wê bo her du lawa bîtin hem bo sînemakara bîtin hem bo genca bît hem em bîr li bînerê xwe bikeyneve ka dê çawa şên qazanceka baştir û bi awayekê baştir fîlma nîşa dê. Gelek baş e. Kak Mesûd, yekem fîsteval ku em bijîn jimara sifir li ser hate daran gel hindê jî Duhok Berlîn bi vî navî fîsteval hate birêvebirin hem Duhok hem Berlîn. Aya boçî jimara sifir bû hate danan gel hindê boçî Duhok Berlîn merem ji vî navî û vî jimarê çi bûye? Me pitir rêxistin gel hevalên ku di Berlînê de hatiye kirin. Çikî bi rastî me ew niyasîne ve ku wan jî fîstevaleka kurdî li wêrê saz dikire ve. Di netîcê wan têkeliyê me wana di gelê ku de hene ve minaqişe hate kirin ku em çawa bişên fîstevaleka li ser terazê rêkxistina ew pêdzanine ve yan ew rêkxistina ewropiyane eva tête kirin bo fîstevala ta bi rastî jî hemî fîstevalê berî Duhokê cihê rêzê ne lê me gelek têbînî li ser hebûne ve piraniya wa fîstevala em da çîn çi di bajarên Herêma Kurdistanê de bîtin çi ji dervey Herêma Kurdistanê li parçeyên din yên Kurdistanê bi wî standertê cîhanî nebû yan gele cara çavlêkirina welatên dewrober bû ku bi kualitiyeka bêserober, renge bi teknîkeka lawaz, renge film gele cara hatine dubarekirin, bi merema ew filmên berî çend sala hatîne çêkirin her me ew di wa vî sevala de dîtin, me gelek peywendiyên hevalînî di wan vî sevala de dîtin ne peywendiyê hunerî. Gelek cara me dît ew jûriya hate destnîşankirin renge cihê sirinc û têbîniya bûyne. Ji ber wê de cêwaziyê hatiye kirin ev e bû ku em çawa bişên ser standartekê Ewropî yan ser standartekê cîhanî li goreyê îmkaniyatên me heyne bişên vê fîstevalê saz deyne ve. Ji wê jî navê Duhok Berlîn hate ser ku beşek an em bêjin Heman fîsteval wêrê jî hate gêran, heman fîsteval vêrê jî hate gêran, bi heman fîlmên tê de beşdar bûy û piştî wê biryar hate girtin û gele minaqişe hatine dan. Ew jî bi xoşhalî em bêjîn bi du rê re hate kirin wekû çîroka vê fîstevalê ku maf neyête xwarin. Yek ew bû ku digel Sendîka Hunermendên Kurdistanê me axifte be. Sendîka Hunermenda xoşbextiya xwe an xoşhaliya xwe derêxiste be ku em bişên karekî wisa encam bideyne be. Lê bûdcet nebû wî çaxî. Li ser wê bûdcetê digel rêveberê Roşenbîrî Kak Adil Hesen wî çaxî rêveberê Roşenbîrî ya Duhokê bû. Wî gotî eger hat û ev kare bête encamdan em şên ser bûdca Duhokê ya pareyê vê fîstevalê encam bideyn û xoşbextane heta nûkê ev fîstevala berdewam e dite encam bidan. Û beriya fîsteval Duhokê bêne encamdan wek cenab di amacaya pêrî ku ev fîstevalên dît hatine encamdan gelek têbînî we li ser hebûn. Tu wek ku yek ji rêkxerên van fîstevalan û hîn çend şiyan mifayê ji van têbîya bînin ku heta têbîniya bibînin ku heta bişên fîstevalên serkeftî li bajarê Duhokê bi cih bînin. Bêguman me dîrasa hemî tişta kireve. Me dîrasa ruhiyeta wan hevala kireve yê ku di navî sevalê de kar dikeneve. Me dîrasa wê haletî kireve ku em dê çend şeyn berhema di nav Kurdistanê de kom bikin yan mifayê ji wan berhema bîneve wê di nav Kurdistanê de têne kirin. Me gelek hewl da cidiyetek tê de hebîteve. Em ji wê haletê hevalîniyê û biraderîniyê û Diger rêzgirtina min gelek ew 20 heval wekî mezûmata lê dihatin da çî ber xwedeyê wexta xwarinê 200 300 kes li wêrê dihazir in yan gelek kes dayine mêvankirin bo 20 hevala te reng e çi wezîfa wan nebûye tu wê 20 hevalê de me hewl da pitir em li ser van xala bi rawisîne ve wekî me gotî kwalitiyeka baş filmên baş rêkxistineka baş Ew kes bine mêvan fîstevala Duhokê de yêt ku karekê cidî hey çi film hebîtin, bo beşê nîşandanê bîtin an bo beşê pêşbirkê bîtin û hewl bideyn eger hat û meselen ew heval in ku semînarekê bigêrin yan penalek hebîtin yan cidî di nava sînemayê de kar kiribîtin berhemê xwe bişêtin hazir bibîtin di nava fîstevalê de zêdebarî me bîl wê çendê kireve em çawa bi şêy vê fîstevalê bikeyne lobiyeka kurdî. Ku bi şanazî em tişên bêjîn 99 sedê derhênerên Kurd yên navdar salek ji van sala de li vê fîstevalê amade bûye. Ew jî hewleka cidî bû ku me viya em hemiya nêzîkî ku du bikeyne ve û di vê fîstevalê de hizr û ra têne alûgorkirin û em bînîn her ji fîstevala em şên bijîn ya êkî û duwê heta gehiştiye pêncê gelek peywendî navbera van sînemakara bi xwe bi xwe çêbûne ve bûne sedema wê çendê ku pêk ve kar kirine be ji nêzîkê ku du dinya sin gelek gengeşe têne kirin, bîr projeyê dahatî tête kirin, bîr wê çendê tête kirin em çawa bişên sponsera peyda keyne ve yan fand û piştgiriya peyda keyne ve bo filmên sînemayî çi di parçên dî yên Kurdistanê de bî çi di Herêma Kurdistanê de bî çi di bajaran Herêma Kurdistanê de bît ev hemî rastî derencamê wê çendê bûye ve ku çunkî li ser rêçikeyeka Rast û dirist ev îstevala hate dan. Em bi umêd în ku berdewam bît bo gelek salên dahatî jî. Kak Mesûd wek cenabê te amaje pê kirî ku van fîstevalên hebe têbînî ser heyên wekû heval û biraderînî serê derî digel çêbîn ji filma jî û çêbîn heta ku xelat jî hatina beşeke ser esasekê hevalînî û biraderînî bû. Tu dibînî ku vê çendê eger di fîstevalên Duhokê jî dihat bi cîhna de çi kar tê kirinek ser sînema Kurdî bi giştî hebîtin? Bêguman wî haletî de em sînemaka pêşkeftî nabînin. Eger hat û hevalînî û biraderînî cihê cidiyetê bigirî te ve tu neşê çi kare encam bidey. Em xoşhalane dibêjîn bi dirêjiyahiya van salê ku derbas bûyne ve çendîn derhênera xelat li vî bajarî wergirtine ve renge biraderê kesekî nebîte ve ji nav rêkxerên fîstevalê yan biraderên jûrî ew kes serneniyasî nebe. Xoşhalane ev xelate li piraniya parçên Kurdistanê de beş bûye. Kurdê me yê Rojava, Kurdê me yê Rojhelat, Kurdê me yê Başûr, Kurdê me yê Bakur, Kurdê Diasporayê ku li Ewropa cîn hemiya ev xelate wergirtîne ve ku cihê rêzê ye. Sal bû sal ew jûriya têt û destnîşankirina em bêjîn wan filma dikete ve ku di beşê pêşbirkiyê de bibine xudan xelat, ev e wê wateyê digehînte ve ku em ji wî haletê biraderînî dîr keftîne ve, em ji haletê cidî û rastgoya sînemayê pitir nêzîkî ne ve, ev e jî yek ji wan xalê. Mamosta Bobir, ev e bû pêngavek ku vîstavala Duhokê ber bi başî biçîtin? Bêguman, çunke yek ji me got xalên gelek serekî jûrî ye, ew jûrî an ew dadwerê têne destnîşankirin ku destnîşankirina xelata bikene ve bi wan filma. Tiştekî dî min divê ez bêjim, Dige rêzgirtin ve û vîstevalên berî nûke hemî çend saleka hatîne û rawestiyayne. Yan emrê wa kurt bûye, gehiştiye du sala, sê sala, çar sala yan navbir ketiye tê de du sala nehatiye encamdan, dîsa hatiye encamdan. Xoşbextane vîstevala Duhokê şiyaye wê zextê peyda kete ve li hemû lanên îdarî ku ev vîstevala salane bête gêrran çunke em zanîn girîngiya wê ne tenê bo Duhokê ye. Ne tenê bo Herêma Kurdistanê ye, belku bo hemî Kurda ye û bi rastî jî hemî Kurd şahid şahidiyê ser vê çendê dene ve ku baştirîn vîstevala Kurdî şanaziyê pê dibene ve vîstevala Duhokê ye. Belê. Kak Mesûd, weko yekem pêngav fîsteval bijîn ya Duhokê hate bi cih înan bi navê Duhok Berlîn. Tu dibînî ku ev e bin vî navî ya bi navê Duhok Berlîn çend vîstevaleka serkeftî bûye. Yan jî ev vîstevala bijîn sifir ew hatiye bi cih înan bûye pêngavek ku vîstevalên baştir li Duhokê bêne bi cih înan. Bi guman wexta me bîr wê çendê kiriye ve me got tenê belkî em me têra nedikireve yan ew zanîna me hin têra nedikireve ku em xweserê xwe bi tenê bi navê Duhok vîstevalê bigêrîne ve. Wexta me bi navê Duhok Berlîn gêraye ve ku hevalên Berlînê wekû Memet Ektaş, wekû Mîtos Film, wekû gelek heval û biraderên dîtir di Berlînê de hatin ketine karî di gel me de. Kak Omer hevalê me bû ku li Berlînê dijiya ve ew jî bû yek ji rêxer û minesiqên vê vîstevalê her ji destpêkê de. Ev vê çendê wekire ve ku ew tiştê em nezanîn yan em çawa bişên konsepta wê yan rêxistina wê yan Dirist çûna ser rê, em bijîn rêya rast bikeyne ve me îstîane wek ku dibêjin wergirtin ji xîbrewa wergirte ve bo bo Duhokê. Dîsa jî bi rastî me diviya bajêrên dî çav li me bikene ve. Me diviya meselen Vîstevala Silêmanî bîte Silêman Silêmanî Parîs, Vîstevala Hevlêrê bîte Hevlêr meselen Bajarekî Ev çi girîngî heye mamosta? Girîngiya wê ew çend bû ku me gotî xelelê di vîstevalê berî nûke hatîne gêran Kurdistanê de kêm xîbreyî pê ve diyar bû. Ew kêmasî tê de hebû nebe. Lê em şiyayn wê xîbrê ji nav hevalê xwe werbigirîne ve ku bîne di bajarê Duhokê de û li ser wê xîbrê me seh kirê ku ev dare divêt li ser axa xwe dirêz bête çandin, naçê bi vîstevaleka kurdî li derve bête kirin ku gelek biradera gele hewl dayîne heta nûke jî berdewam in. Renge vîstevala di kurdî hebin li wêrê emrê we geştiye deh sala û 11 sala lê vîstevala dirêst di nava herêma Kurdistanê de wekû tu darekê divê tu ser axa axa wê biçîniye ve ew dar renge ne mumkin bî tu tu birey li axeka dî biçîniye ve vîstevala dûkê wek dareka Xemlandî em dibînîn axa we dirist Herêma Kurdistanê ye. Xoşbextane li bajarê Duhokê derkefte ve û salane em şanaziyê pê dibeyn. Belê. Kak Hekar eger em bêne cenabê te û tu wekû derhênerek û eger em pirsyar ji cenab te bikin ku bo çara çendê ye filmên te wekû derhêner di van vîstavalên Duhokê de pişikdar dibin? Spas. Ev bû caresiye ku bi sê filma ez beşdariyê li Fîstîvala Duhokê dikem. Bi rastî jî cihê dilxweşî ye ku her sê sala ku filmên beşê pêşbirkê de bûn û ev sala jî me filmekî beşdarî kir ku navê filmî Havîbûn bû. Ev filmê Havîbûn hat bo çêkirin li ser kawdanê di vê gavê Herêma Kurdistan tê de derbas bîtin û xoşbextane ku bînerekê gelek baş hebû şiya vî filmî ku ez bijme te du xelata bi dest xwe ve bînî bi rastî cihê dilxweşiyê bû bo min û bo stafê filmî ku me beşdarî di vê fîstîval de kir. Ev filmên te pişikdarî te pê di fîstîval de çi royek nîşan da? Em bijîn ku ew barodoxê Herêma Kurdistanê nîşan da yan jî çi şêwek bûn ev filmên cenabê te pişikdarî pê de kirî? Ez şên bijme te piraniya filmê Kurdî hemî li ser baroduxê Kurdistanê dêne çêkirin. Ez jî wek ku derhênerek yanî min her sê filmê min ku berî berî du sala jî hemî li ser kawdanê Kurdistanê hatine çêkirin û ser baroduxê vê gavê Kurdistanê hatiye çêkirin ev ku vê gavê te de diborîtin. Bêguman wextê sînemakarê Kurd kar dikin vê carê destpêkê li ser xwe kar bikin, ser babetê xwe kar bikin, ser çîrokê xwe kar bikin, ser keltûrê Kurdî kar bikin, ser hemî tiştê Kurdî kar bikin. Ji ber ku sînema ça bijîn bo tiştekê ne gelekê niye û ne ne gelekê kevn e jî. Li gelek tişt me hebûne ku wextî de karesat serê Kurd hat ne me wî demî de ku me ne me kamîre hebû ne me me tiştek nebû ku em vê bikeyne dîrok wekû wekû film helgirîn bes xoşbextane vê gavê ku derhênerê Kurd her kawda her rûdaneka rû detin her yek ser filmê wesaiqî dokûmentî li ser têne çêkirin bo nimûne her va karesatê ku li vêrê çêbûy ez bawer im Heta pitirî 300 400 filmê dokûmentî li ser wek karesata çêkirin. Lê xweşbextane herekî jî her filmekî jî rêka xwe girtiye, herek rêka xwe çûye, herekî jî cihê xwe girtiye. Lê eger em bên vegerîn bo salê 88 ew karesata Helepçe ez bawer im gelek kamîre kêm bûn, gelek tişt kêm bûn, gelek derhêner kêm bûn. Yanî em me neşiya em şêweyekê berçav. Fakat nûketa sînemakarê me yan ekterê me Em bêjin şiyaye vê rolê bibînin ku her kawdaneka bi ser herêma Kurdistanê dişê dîkomentek yan filmekê nîşan bide tu rêka vî filmî ew karesatên bi serê gelê me hatin nîşa hemî cîhanê bide. Bi tekîd wisa ye û ku gelek jî gelek sînemakar e ku ev ev dokûmente çêkirîne ku şiyayîne nîşa cîhanê bide. Em bo nimûneyek ji wan nimûna filmê Havîbûn ku ev filmê Havîbûn me çêkirî Li her fîstîvala baş a cîhanê ku li Vînîs hate nîşandan û gelek nîqaş ser vî filmî çêbûn, gelek hecmê vê karesatê bi vî rengî nezanîbû wekî filmî daye diyarkirin û gelek filmê din jî ku yê di kurdî hemî herêkê rê wekî min gotiye te ku rêka xwe girtiye beşdarî fîstîvala bûye û sînemayê cîhanê hatine herzkirin. Bi rastî cihê dilxweşiyê ye. Belê. Kaka kar çawa hizir bû te çêbû yan jî bijîn çawa te hizir kir tu filmekî beşdarî di fîstîvalê de bikî jî çi wel te kir ku tu bişî ku van karesata bi rêka fîstîvala Duhokê nîşa hemî cîhanê bideyî? Bi rastî dema ev karesata çêbû ez bawer im her derhênerekî yanî hez kir ku vê karesatê nas bike lê herekê şêwê xwe hate dokûmentkirin. Dema derhêner Seîd kete çîrokeke wisa ku karesateke wisa rû da, dê Seîd kete ka kîş kîşkî pê gelek mutesîr e, kîşkî gelek êşan gel vê karesatê. Bi rastî ez êk şiwa bûm ku min dema min ev dîtî, min ew malbata ku min film ser çêkirî, ez gelekî vê çîrokê mutesîr bûm ji ber ku ev çîroke Bîra min bi xwe îna ve ku sala 88ê li Enfala dest pê kirî. Ez gelek daxbar bûm ku vê vê çîrokê û ez gelek ez êşandim. Ew bû min biryar da ku ez li ser vê çîrokê kar bikem û û berdewam ser vê çîrokê heta qonaxê dawiyê. Belê. Ez xoşbextane yanî çawa bibêjim ku me şiya rûyê vê malbatê yan rûyê vê karesatê bi rêkeka dî nîşa dinyayê bidin, ne bi tenê kuştin û ev e û ev e. Em hatîn me behs kir me got ev kesê di vê gavê dibêjin ew zilamê mayne dest DAIŞ a da. Em hatîn me jiyana xêzanê tuwal kempa me nîşa da. Jiyana malbata wa me nîşa da ku heta çend çaverê ne û heta kengî çaverê bin ev e. Belê. Kak Hekar eger em bihên li behs li beriya çend sala bikin em behsa rewşa sînemakarê bikin yan jî şiyanê sînemakarê bikin çi ciyawaziyek navbera vê kevê beriya nûke de heye yan jî çi pêşkeftin sînemakar yan ekterê me de dirûst bûye. Rastî sînema sînema kurdî gelek pêngavê gelek baş xavetîne û derhênerê kurd û gelek beşdarî fîstîvala cîhanî kirine. Lê ev kawdanê vê gavê ku li Kurdistanê heye wekû qeyrana darê ev e kar digirin ser sînema sînemayê kiriye. Lê derhênerê Kurd yan sînemakarê Kurd her ne rastiya yîne vê çendê û em şên bijîn sînema Kurdî vê gavê ya li mustewayekî here bilind sînemakarê Kurd gelek xelatê cîhanî bi dest xwe ve înayîne sînemakarê Kurd yanî berdewam in ev kirêza aborî rast e ku tesîr hebûye bes lê. Berdewam in yanî berdewam in ev hewla ne rastiya ne û sînema Kurd pêngavê gelek pêş gelek mezin havetîne û ser mistewayê Kurdistanê û ser mistewayê cîhanê. Belê. Weke kar tu wekû derhênerek ev filmên bi taybet em behs li pêncemîn fîstavalê bikin pişikdarî di fîstavalê de kirî te çaw az da dîtin ya te çawa dîtin? Bi rastî ew filmê min dîtîn hemî fil astê wa filma gelek gelekê baş bû. Ez taybetî behsî dokûmenta bikem beşê dokûmentî ku astekê gelekê baş bû. Ten tenanet jûriya fîstavalê yanî bo wa geleka bi zehmet bû ku qirarê li ser filmekî bidin bo xelatdanê bo xelatkirina filma yanî gelek gelek ya bo wa bi zehmet bû çunke astê wa filma ez bawer im gelekê bilind bû. Bi rastî jî ew ew ê ku ev filme hilbijartîn cihê destxweşiyê ye ku ev filme çiyayn va filma hilbijirin bo pêşbirgeya filma. Dîsan filmê dijî min hemî mistewayekê gelek baş da dîtin û gelek film ji wa filma hebûn hemî fîstîvalet mezinê dinyayê bûn û li vê Duhokê jî hebûn ev jî dide delaletê hindê ku fîstîvala Duhokê filmê tu yê astekê gelek bilind da bûn û derhênerê gelek baş beşdar bibûn û ku çawa bijî astê filma yanî çi astê fîstîvalê dinyayê kêmtir nebû. Kak Hekar wek ya diyar ku filmê cenabê te filmê Havîbûn di vê fîstîvalê de du xelat dest xwe ve înan. Ev xelatkirine yan jî bêjin xelatkirina sînemakar yan derhêner yan ekterê me çend bîte piştgîriyek ku bişêt pitir karê baştir encam bide te? Bi rastî xelat xwe babetê xelatî ew e ku tu berdewam bî li sînemayê berdewam bî yanî wisa çi xelat remzî bî çi madî bî bi her rengekî hebîtin lê xelat bi wê çendê tê de dan fîstevala ku bişê karên dî pê bikey û bi rastî jî palderekê gelek giring e ku derhêner yan her kesekî ku xelatî wergirîtin ku pitir rişt bît ku li ser karê bêt kar biketin û berdewam bî li ser vî karî. Belê ew filmên pişikdarî di fîstîvalê de kirî ku em bijîn çi xelatek bes xwe ve neînan. Tu dibînî ku ev ekter yan jî derhêner yan ew stafê nava vî filmê de kar kirî ku pêngavekê paş ve biçîtin. Ne ez ne bawer im çike nimûne heye min berî du fîstîvalê dî berî min kar di fîstîvalê de kiribû û du filmê min hebûn lê kes çi filma xelat jî bi dest ve neyînan û ez paş ve jî neçûm lê ev xwe Wergirtina filma wekû competition wekû misabeqe ku fîstîvala Duhokê de ku fîstîvaleka girîng e ev xwe xelatek e yanî bi rastî jî yanî ez bawer im hemî derhêner jî wê ew dikeve tesewurê dikin ku wergirtina filmî li beşê misabeqa bête wergirtin ev xwe xelatek e bo derhênerî. Belê. Kak Mesûd tu wekû rêkxerê vê fîstîvalê ew ev filmên pişikdar bûn di vê fîstîvalê de te çi az da dîtin? Bi rastî belkî ku kekar jî îşaret pê da, bo me cihê şanazî ye sal bi sal em filmê newîtir dibînin, em filmê li astekê bilindtir dibînin ve. Ez bawer im filmên gelek baş ev sal e beşdar bûn fîstîvalê de, çi beşê internasyonal anku beşê cîhanî, çi beşê kurdî sereray vê qeyrana henê ya heyî, lê dîsa jî hewl û bizavê sînemakara nerawestiyayne. Û bi rastî jî her dîsa di beşê kurtefîlman jî de heman çîrok û sehbet hebû ku Kak Hekar gotî ku joriya we gelek zehmet didît ka kîjan filmî xelat bike nebe. Bi rastî jî yanî sere ray me got ev qeyran û ev kêşe hene ya hey lê filmê gelek dilxweşker em bînîn. Û renge dinyayê ji dawo sabît. Hemî film baş nînin, hemî film li astekê bilind nînin, hemî film art nînin. Lê dîsa jî Vîstevala Dûkê şiya komeka filmên gelek baş di nav xwe de hembêz bike teve ku cihê xweşhalî û serferaziya me bûye. Kak Mesûd ew kesatê dibînin ku pişikdarî vê vîstevalê de kirî. Tu dibînî ku roj bi roj astê wan berev baştir çi jî nimana we jî kak Hekar ku li beriya nûke jî amaje pê kir ku Du fîstevala filmên wî çi xelat nebirine lê fîstevala ev sala de ku filmê wî du xelat dest xwe veyne. Tu dibînî ku ev fîstevala pitir rêxweşker in yan jî hander in bo bo ekterê me bo sînemakarê me ku bişêt pitir rolê xwe tê de bibînîtin. Bêguman yanî xwe bi xwe sînemakarê Kurd wexta tu berê xwe dayê filmê wî biçîte kompetişinê yan biçîte beşê pêşbirkiyê ev wî haletî de. Em bijîn bo nimûne deh fîlm in. Yanî yê yê li rêzbendê hatiye hilbijartin ku xelat şayînî wî fîlmî ye. Çunkî berî wê em bijînê selection yan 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 lijne hilbijartina fîlma wexta wî fîlmî bînin ku hej jî hindê ye biçîte di nava pêşbirkiyê de ev e bîte cihê dilxweşhaliya me. Em bînîn sal bo sal sînemakarên Kurd, gencên me, heval û biraderên me wê bizava cidîtir dikene ve. Yanî bi rastî heta nûke me gelek hewl daye eger sed der sedê jî ne notej sedê em xwe ji wî haletê atifî û biraderînî û hevalînî û bajêrkanê deyne la deyne ve ku rêrewa dirist ya vîstevalê bête wergirtin da mafê kesê neyête xwarin. Çunke em bi wî şeklî bîr dikeyne ve çi guneha Gencekî dî yan sînemakarekî dî dîtir nîne ku gencekê bajarê me yan sînemakarekî bajarê me heq û mafî bi xwe te be. Ji ber wê çendê jî belê bêguman ez bînim sal bo sal ast pêş dikevî te be. Bajêr bo bajêr minafiseka geleka şerîfane tê te kirin ku fîlmê tu bêne hilbijartin û biçine nava beşa pêşbirkê de xelata bi dest xwe ve werbigire be ku Sala ev sale de min dîtî bi rastî gelek tiştekê xerîb bû ku li hinek dever û hinek ciyê ku tu hizir jê nekeve gencê me yê rabûyî film yê çêkirî û li astekê baş û hinek ji wan ketine beşê pêşbirkiyê jî de. Belê. Kak Mesûd ev minafisa cenabê te behs lê kirî ku çi cara halet çênebûne ku ev minafisa di navbera sînemakara de tête kirin ku gihîte merhela nakokiya di navbera wan de? Nakokî nînin. Ez bawer im eger her kesek baş dişolê bigehîte ve renge dil giranî çêdibît, nîgeranî çêdibîte ve lê ew jî bi miror zemen yan piştî çend wextekî piştî rast heqîqeta wê digehne ve ku peyam ji eve ye. Belkî me bi xwe jî gele cara fîlmê çêkirîn çunke karê me sînema ye me ê firê kirî gele fîstevalên dinyayê wernegirtiye ve. Nayê te wê watayê ku em dijatiya we bikin yan em bijîn eve dijî me kar dike nexêr. Wate divêt em pitir xwe piwastînîn da pitir sînemayê bigey. Peyama me jî bi wan hevalên me eve ye em bijînê divêt hîn xwe pitir piwastîn nebe. Çike eger hat û ser wî esas û şêwazê diristê sînemayê te kar çênekiribîtin û ez rabim fîlmê te bem dan me di nava kompetîşinê de ew xedrekê ez te bi xwe bi xwe dikem eve. Êdî min rê li te girt êdî li ber te berze bû çawa di pêş keviye ve. Hindî sînemaya roj bi roj ya pêşkeftinê de. Yanî di em bijîn miqarinata de eger em bikin belkî biberin keka kekar jî behs kireve yan pirsiyara te bû ji sala 88ê heta noto êkê ew karesat bi serê me hatîn renge me êk belge nebîtin me Kurda ser xwe çêkiribît. Eger hindek şerîd bin ku desthilatê ew jî taswîrê me girtiye ve ka çawa xelkê me bin ax dikin û çawa dikujin. Tu were berê xwe bide qonaxa piştî sala noto yekê ka çawa kamîra û çawa televîzyon û çawa ev saziyê ketine nava Kurda de. Tu were berê xwe bide qonaxa ev rûke ka Kurdê me çawa hizir dikete ve çawa bîr wê çendê diket ku dê pêşkevîte ve. Em muqarinekên gel welatekê wekî Îranê şaşiyeka mezin e. Emrê sînema Îranê nêzîkî 115, 116 sal e. Erê emrê sînema me ya Kurdî çend e? Heta nûke ew pisyara hey me sînema kiriye bi navê sînema Kurdî yan me nîne. Lê me fîlmê teyn, me sînemakarê teyn. Ez naxwazim çime tu wê pisyarê de ez digel wê çendê me ku ez ê geşbînim, ez ê dibînim sal bi salê berhemên cora û cor, şêwazên cora û cor, têgihiştineka baş bo sînemayê, nêzîkbûneka baş bo sînemayê tête kirin ku ev e cihê dilxweşhaliya me ye û yek ji meremên her destpêkê û danana fîstevalê ev e bû ku çawa em bişên bînerekî peyda keyne ve ku bi vî çekê spî ku bijînê sînema bişên xerqa hemû cîhanê bikeyne ve qaziya xwe, derdê xwe, tarîxa xwe, zimanê xwe, rengê xwe, dengê xwe pê bigehîne her cihekê heyî. Belê. Em bijîn rûdanên deverê çi kar tê kirine li ser vîstavala bi giştî kiriye yan em bijîn ev qeyrana rê li Herêma Kurdistanê kiriye weko vîstavalên Duhokê kar tê kirine lê hebûye yan jî ne? Bêguman qeyrana darayî kartêkirin li civakê Kurdî hemûyê kiriye. Yanî em ji bîr nekeyne ve wexta her fermanberek biçîtin ratibî bo nimûne eger 800 hezar bît ev çike 400 hezar e wergirît an eger 600 hezar bît 300 hezar e wergirît û beramberî wê bazar qet nehatiye kêmkirin û berê xwe bideyê bihayê teksî her wekî xwe ye, bihayê xwarinê her wekî xwe ye, hemî tişt wekî xwe mayîne ve lê rêja bi dîtina min 60 heta 70 sadê xelkê me fermanber e. Ev ê kartêkirinê hem. Di layê derûnî de li bînerê me kiriye û li xelkê me kiriye ve hem jî renge hin jî baş dizanin hemû wezareta de taybet wezareta roşenbîrî ku fondeka geleka baş bû bo çêkirina filma û destekek û harîkariyeka baş dida fîstevalê her hemî proje ve hate rawestandin yanî renge hîç çalakiyek nehatbîte encamdan piştî ev qeyrana aborî ew hatî di nav Kurdistanê de ser hev daye ve ji ber wê jî belê tesîra kiriye ve. Lê di layekê dîtir de bi rastî sînemakarên cidî derketin. Di layê dîtir de tu berê xwe bideyê komeka genca derketin ku gelek bi hez û gelek bi viyan û bi qenaetkirina layanên dîtir bişên fîlmên kurt, fîlmên dîkomantarî heta radeyekî fîlmên dirêj ku beş û beş paraşindek erda bîne ve ev hemî cihê îsrara we bûye. Bes bêguman hebûna qeyrana aborî kartêkirin li hemû em bêjin biyavê jiyanê kire ve em ji bîr neke fîsteval jî yek ji biyavên jiyanê ye. Gelek baş e mamosta eger cenabê hewe delî vîdyo te min ez navbirekê werbigirim. Belê berzan em diçine navbirekê û careka dî divegerîn bo nava stûdyo û berdewamî denê xeleka xwe ya birûket gel me da bin. Kurdistan çarenivîsê xwe diyarî diket. Komîsyona Bilind a Serbexweyî ya Hilbijartin û Rapirsiyê. کوردستان چارەنووسی خۆی دیاری دەکات. کۆمسیۆنی باڵای سەربەخۆی هەڵبژاردن و ڕاپرسی. Belê berzan berdewamê li ser pêşkêşkirina xeleka xwe ev rêkê ji bername hewa rojane bername êvara badînan. Kak Mesûd heke em bihên behs li wan filman bikin em ê pişikdariyê di fîstevala de kin em bêjin ku ew film çawa pişikdar dibîtin yan jî çi lijneyek ser dikin dexwar yan çi fîlterek radiborî heta ku bêjin ku ev filme di pişikdariyê di vê fîstevalê de ketin. Belê du em bêjin lêvel heyîn lêvelek ji wan ev e li hemû dinyayê wisa ye ev filme wekû Em dibêjin navaroka wê yan babetê wê li ser çi ye, bi çi awayekî sînemayî hatiye çêkirin, teknîka wê ya sînemayî çenda baş e, çenda pêz e, derhênana wê, ektoriya wê, stafê em bêjin ku ev fîlme çêkiriye ve ji montacî, ji muzîkê heta dumahiyê. Lê vilê duê ew e ku Piraniya fîstevalên dinyayê yan xalekê yan komeka xala wekû siyaseta fîstevalê berçav werdigirî teve. Reng e piranî ev xale jî ew bin ku hemîşe di nava jiyana mirovatiyê de berdewam e. Em bêjin babetên wekû pêkvejiyanê, babetên edaletê, babetên harîkariya miletên bindest, babetên li ser zaroka, babetên mafên jina, babetên mafên azadbûna takekesa we heta du mahiyê. Ji ber wê jî de lêvilê fîstevala Duhokê jî salane komeka van xalat nav xwe de wergirtiye ve û li ser van xala pirê ve çûye ve. Ber hindê jî ez bawer dikem tenê tiştek gelek giring bû bo fîstevala Duhokê ku salane bo hilbijartina fîlma ne reklam bû çi layanên siyasî û aydolojî û ayînî bête kirin, ne hereşe ser çi layanên siyasî û layanên ayînî bêt. Ev e gelek gelek Mamosta ev çend bûye rêxweşker ku bişên bêjin fîstevalên Duhokê pêşkeftinê xwe ve bibînin? Bi guman yek ji xalên wê ev e ye. Wexta me behs kirî ev e ku wexta tu li ser van xala avakirina hizra fîstevala xwe çêdike ev e bîte cihê xweşhaliyê ku tu dibînî babetên coracor di nav me de hene. Ev rike ber xwe bideyne çi babetên dinyayê bo nimûne Fîlmek hatibû di ev sale de behsê xwîna Samiya dikir ku ew jî miletek in renge di nav Ewropiya de wekî me Kurda bûyîne çar beş ketîne bin destê çar welata de çîroka wê ser du zarokên wan bû ku hemiya bi çavekê kêm berê xwe dayê. Heta ew kesê fîlm firê kirî bû vî sevala duhokê jî derbareyê me Kurda dizanî çikî salane li vêrê hazir dibîtin. Mêvanekî Swîdî bû. Gotî min şik bir ev filme de gele bi kêrê hewayê çimkî çîroka hewa û ya wa gele nêzîk e. Wate ev miletên bindest yan xweseriya xwe ney yan azadiya xwe ney sebebê wê çi ye? Yanî em serdemekî de dijîn bo çi em hemî azad nabîn, bo çi em hemî wek hev nabîn, bo çi edalet nabîtin. Mesela babetên pêkvejiyanê, welatekî wekî Kurdistanê tu bînî çendîn diyanet pêkve yê ser jiyayî nebe ku bi sedan sala ye. Ev babetên gelek enteresant in. Mesela mafê jinê renge di gelek welatên dinyayê de ew bazirganiya bi jinê tê tekirin û mafê wê nehatiye dan û nehatiye destnîşankirin babetên gelek gelek giring in. Dîsa zarok her wisa. Êdî bi rastî jî van fîstavalê çûyî heta ku kera pêncê me dinyayeka babetên corevcor di nava fîstavala Duhokê de dîtîne ku hemî jî cihê xoşhaliyê ne. Fîstavala Duhokê li wê bîrkirinê ye û li wê têgihiştinê ye ku ev kêşên dinyayê ev rûke em jî bînîn û nîşa bînerê xwe bidin. Belê. Mamosta ev encamdana avan core fîstavalan em bijîn çend bûye handerek ku pitir egê sînemakarê me bişêtin xwe tê de bibînin yan jî pitir bişêtin pitir xizmetê û xebatê biketin da ku bişêt van fîstavala de beşdar bibîtin. Me berî nûke jî îşaret pê da. Bi guman yanî başiya wê wekû dibêjin nayête wesifkirin û derencamê ku başiya wê hatîne ve me berî nûke îşaret pê da ku çendîn projeyê hatîne çêkirin çil Dihokê bî, çil Silêmaniyê bî, çil Hevlêrê bî, çil parçeyeke diya Kurdistanê bî, çil derve bîtin. Çendîn ekterên me yên vî bajêrî tê de beşdar kiriye, çendîn ekterên Kurd beşdarî tê de kiriye ve. Dîsa jî yanî ev handerê çê dibîte ve wekî berê nûkê kak Hekar jî îşaret pê day ku palderekê gelekê mezin e eger ez karekê sînemayê bikem bo sala da bihêtin ez bişim fîstavala Duhokê de beşdar bibim yanî tenê ya welê hatî beşdarîkirin bi berhemê sînemayê di nava fîstavala Duhokê de ya bûye cihê şanaziyê bo her sînemakarekê Kurd. Bêguman sala yekê renge wisa nebîtin yan em niha bînin yasîn, sal bo salê em bînîn ku çikî komeka xala ye heye, yek ji wan xalê filmê Kurdî naçebît ev filmê Kurdî li çi fîstevalê navxweyî beşdar bibît. Du divêtin emrê vî filmî ji du sala neborî bît. Em bêjin eger nûkê em 2017 de dijîn hemî berhem ya ba 2017 2016 bin ku hatîne çêkirin. Lê li dîroka berê wê ya tarîxa berê wê nayêne werkirin nav vê fîstevalê de. Ber hindê de em bînîn handerekê gelekê baş e, em bînîn gelek gencê me, sînemakarê me sal bi sal nêzîkiya wî ji fîstevalê pitir lê tê teve ku yek ji xalên stratîcî bi rastî ev e bûye. Bo fîstevalê jî şanazî ye derhênerên Kurd ên mezin ku xwedan xîbre û tecribe nav fîstevalê de hembêz bike dîsa jî Gencên ku heza sînemayê heye û evet bîte egerê wê çendê pitir bine di nav cîhana sînemayê de berhemê tu fîstevala sînemayê de Belê. Kak Mesûd eger em behs li ser astê cîhanê bikin bijîn çawa berê xwe dan bo fîstevalên Duhokê û yê Herêma Kurdistanê bi giştî tê têkirin? Bê guman dinyayê de fîsteval têne tasnîfkirin ser çar cor e. Em bijîn fîstevalên ey meyê teyn, bî meyê teyn, sî meyê teyn, dî meyê teyn. Ev fîstevalên ey fîstevalet here mezin in wekû Cannes e, wekû Berlînale, wekû Venîsye ye, wekû renge San Sebastian e. Fîstevalên bî ji wana pîçekê nizimtir in, sî hêşta nizimtir in. Dî em ew berawirdî em neşên bikeyne ve. Lê me berî nûke jî behsa destkeftê di fîstevala Duhokê kirine ve ku cihê xweşhaliyê ye fîstevala Duhokê şiyaye bîte nînera Asya Pasîfîk ku gelek kes nizanin mesela Asya Pasîfîk çi ye? Asya Pasîfîk wate Duhokê heqê hey filmê sernavê Iraqê ku îşala sala bêtin em sernavê Kurdistanê wê nîneriyatiyê bikeyne ve ku em nînerê hemî filmekî ne çi Kurdî bî çi Erebî bî te ku fîsteval ku çişêtin vî filmî kandîd kete Asya Pasîfîk. Asya Pasîfîk ew e ku her welatek filmek an du filmê xwe firê diketin bi wana ser astê em bijîn sînema Asya êne êne berawirdkirin û şnîka jûriyek bo tête danan û fîlmek tête hilbijartin ku xelatê Asya Pasîfîk dest xwe bibînîtin. Yek ji destkeftin here mezin in fîstevala Duhokê ev e ku çi fîstevalê dî di herêmê de em vê nabîne ve ku berî me li Dubey ev tişte hate kirin an fîlmên me yên Kurdî û yê Erebî li Dubey hate hilbijartin ewan nêneriya Asya Pasîfîk kir. Nûke fîstevala Duhokê dayrekt rastewxwe Nînera Asya Pasîfîk e ku ev sale jî bi şanazî ve dişê du fîlmên Kurdî. Kete nîner bo Asya Pasîfîk di navê Iraqê. Belê. Kak Mesûd eger em behs li wan kesatiya bikin ew ên bêjin biyanî pişikdarî di vê fîstavalê de kiriyan ji ev fîstavalê beriya nû ke parêzgeha ya bajarê Duhokê kirîn. Çi kesatiyekî cîhanî bêjin pişikdarî di vê fîstavalê de kiriye? Gelek kesatiya beşdariya di vê fîstavalê de kiriye ve lê Kesatî jî ji kesatiya cuda ne. Em bêjin ku gelek xelkê me reng e wan mirovên bi nav û deng niyasît yê ku sînema Emrîkî de kar dikin yan sînema Bollywood de kar dikin. Lê rastî û heqîqeteka dî heye ku sînemaka pêstir e heye ku sînema Ewropî ye û sînema gelek giringiyê dide te ew babetên gelek giring ne tenê mesela pilêt û pencere û pare ye û ev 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 meselê ku Em nû ketbîne ve rîklam bo tête kirin di gelek şaşên televîzyonî de. Ber wê jî de ev sale de nînerê vîstevaleke geleka giring a Nemsal bêrê peyda bû. Dîsan Otto kabrayekî Elmanî bû ez barim gelekî giring bûbû sînema li vêrê peyda bûbû wekû mêvan. Dîsa serokê jûriya gelek însanê navdar bûn. Berî çend saleka Bela Tar li vêrê mêvan bûbû ku yek ji navên gelek giring e di sînema Ewropî de. Dîsa salekê de Sedîq Bermek li vêrê ku xudanê xelatê xwe Oskara xaricî ye filmê Osame. Ev e hemî bi rastî nav in di nava sînema dinyayê de yan payeka gelek bilind de heyîn. Em ji bîr nekeyîne vekek têlî tu berê xwe bidê ev mêvanê têne vêrê destpêkê de çi tirs û qeleq tên. Hêşta şerê me û DAIŞ berdewam e. Hêşta ev çend kîlometrekê di navbera me de bûa cihê qeleq û Yanî stres stresiyekê ye ku dibêjin em çawa biçîne bajarekî 40 heta 50 heta 60 kîlometre ji DAIŞ'ê ya dîr bît, fîstevaleka vî rengî encam det lê wexta digehine vêrê heqîqeteka dî dibînin, dinyayeka dî dibînin ku ev milete aşiqê ciwaniyê, aşiqê sînemayê, aşiqê pêşkeftinê ye. Êdî ez şêm bêjim ku gelek kesatiyê baş li fîstevala Duhokê Yê hatîn û yê bûyîne mêvan û û dihokê zakîra wan ji de ya maye be. Belê. Mamosta tu pêşbînî dikey ku salanên bihêt de ku kesatiyên em bijîn gelek baştir ku pitir xizmet di warê sînemayê de kirî û pişikdariyê di fîstîvalên dihokê de bikin? Bêguman ku pirsa berê nû ke hindek nav ji bîra min çûn bibore ku salekê me xanima Yilmaz Guney bi xwe jî mêvan kiribû. Ev sale de kiça Yilmaz Guney li vêrê mêvan bû. Salekê de prodûsyorê Yilmaz Guney yê ku filmê wî çêkirîn li Swîsra mêvan bûbû. Em gelek geşbîn în yanî em hêviya wê çendê kar dikeyne ve ku ez bawer im gelek kesatî jî me daxwaz kirin lê ji renge ew tirsa hey ku nêzîkî şerê DAIŞ in an dîtina wan ser Kurdistanê heta nûke narûne, nizanin ka çawa ye ji ber wê jî tirsek hebûye ku li vêrê amade nebûyîne an daxwaza lêborînê kiriye ve. Lê ez bawer im bo salê datê jî dîsa ew program dê her hevîte ve ku çendîn ji destê me bêtin kesatiyên nav û deng, kesatiyên şîntiblên wan diyar di sînema dinyayê de ji ku xizmeta mirovatiyê kiriye ve bi hizra xwe, bi sînema xwe, bi qelemê xwe singê me yê bo vekirî a mala me dergeh hemîşe bo kesayê Gelek baş e. Kak Mesûd eger em bihên behs li rêkxistina vê fîstavalê bikin, em bêjin ku ya bi çi şêwe bû heta ku ev fîstavala hatiye bi cih înan? Salane ev fîstavale her ji destpêkê de bîr wê çendê tê kirin. Komeka em bêjîn genc û komeka însanên xwedan şiyam spasî ve vê fîstavalê bi nahiya îdarî ve weke dibêjin barê wê radikene ve. Piştî wê qonaxê ku bîte qonaxa peywendiyan û çawa bişên filma werbigirin û çawa film vêrê peyda bin. Qonaxa selekşinê tê yan hilbijartina filma ku bi boçûna min riha fîstavalê ew lijne ye filmên baş hilbijêrî te ve ku biçine em bêjin beşê pêşbirkiyê de filmê teyên ku tenê bêne nîşandan, filmê teyên belkî sal ser ve çûyîne an astê wê gelekê bilind nebîtin ku daxwaza lêborînê jê dikin em bêjin nê me neşî ev sal e em filmê te nav fîstavalê de werbigirîn. Piştî wê qonaxa danana programî têtin em çawa va filma program keyîne ve ku ev jî bi xoşbextane dîsa komeka genc û cihêlan e vê fîstavalê îdare dikene ve hem ji programdanera fîstavalê hem ji rêveberê huneriyê fîstavalê. Hem ji ew kesên ku digel de kar dikene ve. Piştî wê qonaxê em bêjîn ku rêkxistin tête kirin, ketaloka wê çêdibîte ve em bînîn her filmek dê kîjan rojê li kîjan salê dête nîşandan. Digel wê çendê de ev sale me behsa pêşkeftinê dikire ve 140 kesa xwebexş kar kiriye ve wekû genc di vî bajêrê de digel vê fîstevalê ku rastî cihê spasiyê ne ku ez wê lê spasiya we bikim ev mandîbûneka geleka mezin her yek di mecalekî de her yek di warekî de digel hatin û çûna mêvana digel îlana we bo ser berka sor digel dana programî bi wana digel mew'id û em bijîn ji van û di rojane ka çawa bêne bi ser û ber kirin ev hemî dibîte karê fîstevalê ku rêkxistinê dikete ve Ne karekî eşwaî ye. Renge nêzîkî şeş heyva heft heyva kar ser tête kirin heta bi tenê wê heftiyê de fîsteval bi vî kualitiyê bi derkeve. Belê. Kak Mesûd, hejikirina sînemayê em bijîn dilê van genca de ku heta hatîn 600 gencayê ve xwebeş vê fîstevalê de kar kirî. Çend dibîte pêngava ku hîn bişên pitir kar û xizmetên pitir bo van genca bikin? Ez bawer im yanî Ev e bona çansekê gelekê mezin e. Yanî min got ez spasiya wan dikim, spasî jî ve ev e du sal e ez dibînim gelek baş di nava fîstevalê de ne. Bez dîsa jî boa çansekê baş e fîstevaleka vî awayî li bajêrê we tête geran û bi rastî jî ev e dibîte egerê wê çendê ku we'ya we berfirehtir lê têtin, bîte egerê wê çendê ez bawer im piraniya van genca zimanê îngilîzî baş zanin, bîte egerê hindê ku sibahê rewşenbîriya sînemayî li dev van kesa peyda bîte ve. Bîte egerê hindê ku renge sibahî çansekê baştir hebî di filmên sînemayê de kar bike nebe û bi cihê dî biryar ya wek mînîtin ew çend şên xwe zehmet de nebe di vî biyavî de berdewam bibin çunke bi rastî jî me got hem çansekê baş e bo em vî seval bajêrê we tête kirin hem jî destê we xweş bin ku ew tên xwe lê dikene xwedan û xwebexşane karger vê fîstevalê dike. Kak Mesûd hebûna van fîstevala em bêjîn Çend wel sînemakarî kiriye ku bêjin pitir xwe zehmet de heta ku filmê pişikdar bî vê fîstevalê de. Yani em bêjin te halet hatîne ber destê te yan te guhlêbûne ku sînemakarî bi giştî em bêjin pitir muhawele kiribî dixwe pasîn û karekê baştir encam de ji bo hindê ku filmê pişikdar bî vê fîstevalê de û digel hindê jî ku xelatekî dest xwe vebînîtin. Ne tenê ber destê min, ber destê hemî heval e. Çunke ez beşek im ji fîstevalê yan belku ez karekî te de encam deme ve kesekî bi tenê ve fîstevala nayê te kirin. Belê ez şêm bijme te her ji destpêka fîstevalê gelek kes a. Renge hindek nav hebin ku me nevê te em vêrê bijîn yê di parçên diyên Kurdistanê ne yan yê di vê parça Kurdistanê ne. Salane hewleka geleka cidî ya dayika Kekar xwe îşaret pê çendê da ku sê ger di fîstevalê beşdar bû. Heta xoşbextane ev sal e ku me pîrozbahî lê kir û bi me cihê şanaziyê bû kurekê bajarê Duhokê bi şê du xelata bi dest xwe ve bînte ve. Ev e hemiya li ber çav û em bînîn û rastî gelek kes xwe diwasînin bi wê çendê. Sal bo sal karekê newîtir, karekê cidîtir, karekê baştir yê encam de te ve ku bişêtin çi nebîtin salane li wî lêvilê em bêjin ku di beşê pêşbirkiyê de bimîte ve yan jî sal bêt û ku ew hejî xelatî bît, xelatî bi dest xwe ve bînîtin. Em vê çendê dibînîn û ez bawer dikem jî gelek kes vê dimayekê fîstevala Duhokê geştin, gehiştin ku kes ji me dilgiran nebû. Wexta filmê we neçite beşa pêşbirkiyê de bi wê egerê ye ku me got em çi direwa li kesê nekeyne ve pitir xwe biwastînin. Renge sala bihêtin biçe beşê pêşbirkiyê de xelatî jî bi dest Belê. Kak Mesûd pêncemîn fîstevalê de tu wek rêkxerek yek ji rêkxerê vê fîstevalê çi pirsgirêk yan arîşeya we hebûne li ber destê hewe ku bûne eger ku hîn neşem diristayî karê xwe encam den yan jî kêşe û giriftên hewe çi bûne digel fîstevalê? Renge kêşe û girift pitir kêşe û giriftên madî bin. Me got yek ji wan egerên gelek serekî ku renge fîstevala me du beramberî xwe pêş keftiba ve fîstevala Duhokê. Lê ev kêşa qeyrana darayî gelek kartêkirina xwe kiriye ve. Dîsa jî mesele ev nearamiya heyî di deverê de gelek cara kartêkirin û karîgeriya xwe hebûye ve. Dîsa jî bi rastî ev sale mijîlbûna xelkî bi mesela referandomê ve ku gelek tewqîta wê nêzîkiyê ku dibû, renge ev e wekû hinek kêşe bin, em bêjin di rêka fîstevalê de, lê dîsa jî ez bawer im fîsteval eynen heman kualitiya par û pêrar û baştir jî ev. sala pirê diçû. Gelek baş e. Eger em behs li helsangandina wan filma bikin ew ên pişikdar di vê fîstîvalê de em bijîm çi şêweyek bû ku ev filme dihatine helsangandin heta ku hindek film jî hatine hilbijartin ku xelata bi dest xwe ve bînin. Me got dîsa berî nûke jî me behsa wê çendê kir ev e ku giringtirîn tişt bi wan filma wê têne ber destê lijne helsangandinê ev filme çend sînemayî hatiye çêkirin. Teknîka wê çend ya li astê sînemaya ye, babet û naveroka wê çend ya giring e. Aya ev babete babetekê televîzyonî yan babetekê sînemayî ye? Çimkî gelek care ew têk helkêşan çêdibîte ve. Dîsa jî meselen pêziya derhênanê tê de çawa ye? Ekter çendê tê de pêz e? Eger hato mesela fîlmê dîkomantarî jî bîtin hinek wekû bêjin pîver û kêşan û vekêşet xwe teyne ve. Lê tiştê gelekê baş ev e bû ku jûrî û lijne helsangandinê gelek nêzîkê ku dibûn. Ku gelek cara biraderê di jûrî wexta fîlmek destnîşan dikir ev e digotin ev fîlme gelekê pêz e an ev fîlme muhtemel e xelatî werbigirît û bi rastî jî wisa derkeftin. Çi di beşê dîkomantarî fîlma de, çi di beşê kurte fîlma de, çi di beşê fîlmên dirêj de. Ew nêzîkbûna çêbû ev e ku xoşbextane sînemakarê me dişiyet helsangandineka geleka baş bo fîlma bikete ve û ew jî girove û delîlê wê çendê ye ku ev hevalên me baş sînemayê dikin. Kaka Mesûd ev lijnên helsangandina van cûre fîlma dikin em bijîn navxwe yan ev lijne di biyanî ne? Me du cûre helsangandinê diheyn. Bo fîlmên biyanî ofîseka heye li Berlînê ku hêjta peywendiyê di me yê di mahîne di gelek de ji wê sala me got Duhok Berlîn çêbûye ve ku li wêrê destnîşankirina fîlma tê tekirin û fîlmên beşê Ewropî biyanî bi tenê. Lê li beşê Kurdî de helsengandin her di bajêrê Duhokê de tê kirin ku xoşbextane çendîn sînemakar hene. Ez bawer im ta 20 sînemakara Duhokê de yê tên ku eger salane pênc kesan sê kesa jê bigirin bêminetane dişên bine lijna hilbijartina filma û gelek şêweyekî profesyonel şên karê xwe encam Em bijîn ku film hatiye hilbijartin hejî xelatkirinê nebîtin yan jî em bijîn xedrek hebûye yan jî ferqiyek hebûye di navbera van filman de. Nexêr, çunke bi dîtina gelek sînemakara jî wexta tên em komeka filma jê digirîne ve ev ê ku neçûyîne di beşê pêşbirkiyê de em bêjin ku tenê dibine beşê nîşandanê ev xwe jî wexta dibîne ve wexta gengeşe û nîqaş ser tête kirin hingî dizanin ka boçî ev filme nehatiye negeştiye beşê pêşbirkiyê de. Du min tiştek got. Gelek cara li dev min xiyanet dê ew bîtin filmekê ne hejî tu bilinkê ev e. Eger hato ser peywendiya hevalîniyê bîtin an ser peywendiya bajêrîniyê bîtin an ser peywendiyeka dîtir bîte be. Ber wê jî da ez bawer im lijna hilbijartinê yan selekşinê gelek destê xwe dan te ser wijdana xwe qebîl naketin filmekê ne li ast ku biçite nav beşa pêşbirkê de û qebîl jî neket ku filmekê li ast bîtin ew bijît em jê bîne derê bila neçite pêşbirkê de. Eger em bi giştî behs li filmên kurdî bikin di nûke de em bêjin çi ast dane yan jî kengî dê şên filmên kurdî jî li filmê astên filmên biyanî bînîn? Ez gelek bi wê omêdê kar dikim ku gelek cara jî ez dibêjim gel heval û biradera ku gelek rêkxerê tên vê fîstîvalê de. Xwezî ew roj bêtin ku film hemî bibine êk ast, me filmê kurdî û filmê biyanî nemînîtin. Filmê enternasyonal yanî wextê tu bêjî Duhok International Film Fîstîval her xelatekê bibe çi Ewropî bî çi Kurdî bîtin. Çimkî ez bi rastî cewaziyeka geleka mezin nabînim. Me got xîlalî van çend sala de me pêngavê gelek baş sînemayê de dîtin. Ev rûke em ê fîstîvaleka geleka baş a sînemayê di welatê xwe de dibînîn. Em filmên gelek baş dibînîn, em tecrûbê di hevala dibînîn sal bo salê gelek pêş pêşkeftî ne. Ji ber wê jî de em bi hîvî ne ku salên dat bi dat hête ve beşê Kurdî û beşê Ewropî bête têkelkirin hem bo filmên dirêj hem bo filmên kurt hem bo filmên dîkumantarî ku bi rastî wî çaxî dê hêza sînema Kurdî diyar bîte ve digel hêza filmên dinyayê. Belê berêzan derhêner Hekar Ebdulqadir, dîsan Mesûd Arif derhêner û rêkxerê pêncemîn fîstîvala Duhokê zor spas bo amadebûna we. Spas. Zor spas. Belê berêzan eniha jî em hatine dûmaya xeleka xwe ya evrokê ji bername hewê rojane bername êvara batine em pîvê çendê ku me şevîtin çendekî xizmeta hewayên barez kirî bîtin. Tamûn û xeleke kadî û babeteke dî xwedî harîkar û piştevanê me hemî bîte bi xatira hewe.